Jixwe em derbasî ba mixtarê gund bûne, apê Mihemed bûne. Jixwe ev pişt me jî oda mîvan e. Jixwe dema me re behsa Dêrikê dike ji ber ku çemê Dicle li vir heye lê gelek kanî tê de hene. Her gundekî de tu biçî kanî tê de hene. Her bolê xweş her bolê haware dil haware Her bolê xweş her bolê xweş dîşêr begê botame. Ew dera cihê wê jê wir de ber tehtê de kanî mezin bî av gî welê xweş şirîn mond bî dikarî bî vex. Temaş Mermê Ezîz, ax û welat bê care berê xwe daye sê kuşeyê Kurdistanê. Ev her du çiya li pişt me xuya dike. Yek çiyayê Cûdî ye, yek jî çiyayê Bêxêr e. Çiqa Başûrê Kurdistanê vê alî, li vê alî jî Bakurê Kurdistanê. Çemê Dicle ye. Zaxo ye. Başûr e. Bakur e. Em li Rojavayê Kurdistanê ne. Ev gund jê re dibêjin Bana Şikeftê. Gelo ev nav şikef hatiye? Bi rastî jî me zû de meraq dikir. Em derbasî gundê Bana Şikeftê bibin. Ev gund çiqa em bêjin herêma Goçera ye, girêdayî bajarê Dêrikê ye. Ka em binerin ev gund kê ava kiriye, irf edetê vê gundî çi ye? Em ê bi hev re nas bikin dê kerem bikin. Temaşvanê me ezîz, niha jî em ê dîroka gundê Bana Şikeftê nas bikin. Jixwe em derbasî ba mixtarê gund bûne, apê Mihemed bûne. Jixwe ev pişt me jî oda mîvan e. Hûn ji odê re dibên çi? Ode, em jî bêjin ode, koçik. Koçik, ne? Koçik, e. E, belê. E. Apê Mihemed. Kerem kir. Gund navê xwe ji ku hatî? Bana şikeftê. Gundê navê xwe ser banê şikeftê, şikeft li gundê he ser wê navê hatî. He. Yani ji ber şikeftê hatî bana şikeftê. Hatiye me da ava kiriye me navê kir banê şikeftê. Apê Mihemed kê gund ava kir? Xwedê pêşiyên me ava kirine biraz. Erê. Em bêjin ê hatine navê wan çi bû? Navê wa Xencerê Emû bî, Mihemayê Emer bî, Badirê Elî bî, ez bêjte Mala Hesû Egîd bî, Egîdê Mihema bî, ha bî şeş heft deh zilam 14 cûd bî, Xelefê Hesin bî, ez bêj tevîya emrê wa mezin im. Yani gund ji bavekî ye? E, e ji bavekî. Navê bavî çi bû? Navê gund? Navê bav. Ê Bav Mihema ye. Mihemed. E, Mihemayê Emer. Mihemedê Omer. Xencerê Emû bî, ew ev nav ew zilamê me ew yê berê ew bî. We rêspê wa ew bî, mezinê wa ew bî. Na gund hemî mirovê hev ne? Hemî mirovê hev ne tu çê dilê jê bikî jan yek. Û hemî jî ji bavekî ne? Hemî ji bavekî ne. Navê pêşê bavê me jî Mihema ye. Ew jî? Eh. Baş e. Mihemayê Milî. Eh. Eh. Hûr bi cêr digotin. Eh. Niha gund wîn jî eşîra Xêrikan e? Xêrika e. Ne? Eh. Çiqa çend gundê we li vir hene? Pênc gundê me hene. Pênc. Eh. Gundê we? Şirrig, Banişkeftê, Şirrig, Elîgamêş, Elîgamêş Teqilbeq. Belê. Çiqa em çûne wê gundan jî berê silavê me jî bi wan hene. Çiqa wan jî behsa we kir yanî. Ser çava. Savê. Em hinekî behsa gund bêtir bikin. Gund ji çiqa sal de çêbûye vê gunda? Xwedê ma 41 yê pêşê me got 41 me banê şikeftê ava kir. Berê kon bû. Kon bî. Ji bilî kona kol bî. Kol welê zilig û ew çêkirin da dor. Lê vê ca bî kon vê taliyê çêkirin. Paşê bû xanî. He paşê bû xanî e. Heke jî xanî ka ava kir, mala xwe ava kir. Xwe re xanî ka ava kir û kon lexo bû. He. Ana gund çend mal ne? Niha heftî mal. Heftî mal. Berê çi qasa bû? Berê sed pitir bî, seda bî, 120 bî, welê bî, zêdetir jî. Ana ew ku de çûne? Xwedê çûyînê Dêrigê, hine dibê li Dêrigê û yên dî hemî li va de. Hine çûyînê Iraqê. Kurdistanê. He, Kurdistana Iraqê. Û em bêjin di roja îna de şahî de tên gundê xwe, ew ê Dêrikê. Ne, îna li xutba xwe li wê dê ki bes gava îda bi li tên here. Îda bi, munasibek bi, tezî bi hemî li tên. Tên. Tên vê derê heta eza me xilas biçin. Li Dêrikê jî hemî li ba hevdeh roj in lê belakî. Xwedê bêjin ho bêje hera xêrê gal Dêrikê. War ser riya endî werê. Wekî tu çî riya endî werê destê rastê. Hemî li wir niştine. Hemî li wê dên. Awa gundî xalwir jî çêkirî. He gund li wê de jî he wala. Baş e. De gunda me jî ber oda na ev e. Oda mîvan ev e. Ya ku ya ya gundî me ev e oda wa. Na a a te ye. Ne. Berî oda te a kî hebû? Berî ya babê me hebî. Bavê me emrê xwe dikir me rabî vîca. Navê bavê te çi ye? Emer. Emer. Û berî wê? Mehemo. Emer kurê min Mehemo. Yani di gunda heyna çend oda çêbûn? Sê lê çar? Odê ya çarê, haviya çarê. A çarê. A te hev bû. A min nûga ev e min çêkî. Ya wa berê herî û kelpîş bî biraz. Berê di ku derê bû? Hema ew ji hava ev dikana û cihê wan. Ev dikana şûr me. Belê. Yanî berê hêvar dibû zilamê gund hemî dihate vir. Xwedê zilamê gund siwavê bihatiya qehewe vexweriya heta melê banga nûyê bida biça firavîniya xwe bixweriya dîsa bihatiya. Dîsa qehewa xwe vexweriya heta êvarî wê biça dîsa êvarî bihat. E mixtar berê çawa bû? Mesela em bêjin dema eydek bihata, dema em bêjin şahîk va çawa dikir zilamê gund? Xwedê bira jî zilamê gund hemî çû eydê dû. Xwedê serê malê pazê şer jê dikir. Xwedê te dî goj ne li xwe hingî çû nê xêdû. Xwedê ji ber niho çê gelê çêtir bî. Ha niho hesabê xwe em bêjin pêşketî nê Xwedê ew gelê ji me çêtir bî. Xwedê xêra rehma Xwedê wa mayî va gunda de. Berê di eyda de hemî dihatin. Erê Xwedê hemî hat çû îdê dû hal geran nê malal geran. Xwedê çû îdê dû hemî hatin koçkê û ha niho ji welê tê koçkê gava dimêja soha kin ya xwe îdê wê tê koçkê çaxa qehwekî vexwe Û heyekî li şeqolat bin û çin. Û mêvanekî xerîb ê tê ba te. Mêvan ne kî ma here ba kî bes yê hine ne nas bin tê ba me ji. Û yê şixulê wa hebe wê tê ba me weca ji ber weca xwe wê tê. Ji me were em ê karê wan rabîn ji me nê em bijîn ser çava. Û malat ji kî here mala kî kî mirovên me nixem na. Di gunda ava we? Xwedê ava me nîn. Nîne. Ne. Ji berê da. Xwedê naxla xwedê berê du kaniyê me hebî her du çiçik a. Ê bîr tine ne. Xwedê bîr ji me re kola nederket birazî. Wîn ava xwe ji ku dibin ha? Ava xwe herîkî serê malê bîrê kola vece kêlometrikî dûr e. Wê ne li qulbetê me bîrên me. Ji wê dirê heta li ha serê mala te yîtiye. Xwedê ji wê dirê xirtom danîne heta bi wê. Ava me îza ye, îza ye, zehmet e. Xwe gava kerem nebe, Xwedê em ji têne em û sewalê xwe hedir bî. Wîn pezê xwe dibe ku derê? Xwedê em pezê xwe avî bî çiyayê xwe, çiyayê me heye em bî çiyayê xwe. Ê ava li ku vedixin? Avê xwedê tê mal ve. Li mal? He. Wîn ava wan tînin mal? Yanî em bêjin berê kanî hebû niha tune ne? Kanî hebî berê dudo bî. Xwedê her du ji çika çû. Yekî ya pîrega hebî li goya zilama her yekî her du ji havî milê hebî. Dî milê şerq wê derê. Wîn debara xwe bi çi dikin? Xwedê debara me ser zîraetê ye. Me zîraet heyekî dehçiwal heye ew e destê me de ha par tiştin hat Xwedê em hemî tiştik nebî. Em bêjin hûn çi diçînin? Genim, Xwedê ce? genim e, nîsk e, ce, bîxya e, nok in, a ev. Dar, we dar neçandine? Xwedê dar av nîne heta em dara biçin. Tedî baran tê, tedî baran Ha wekî baran were xweş e, ma bene baran havîna nîne. Havîna ma baran heye, vê tu wî darê av bidî. Tu av nedî Xwedê, ha yê min çê heft heşt dar li her bî Xwedê hemî ji ji bê av. Erê xwe. Kam behsanekî dawetê we bikir vir dema dawet çê dibû çend roja bû dawetê di we çawa Berê sê roj bî mamo sê roja dawet bî sê roja dawet kirin û he xwarin û vexwarin xwarin û sersoyîl danîn û ha. Em bêjin sê roja dawet bû ne? He sê roja dawet. Roja ewil çê dikir a duya çê dikir a sê. Xwedê em her dawet dikirin. Hem govend bû. He govend bî. Govendê me dol û zirne ji me nebî çûk em sofî bî tabî mişayixa bî me ew ji nebî. Hema dev me li got. Çêrû dev bî me li got û me dawetê xwe li kir. Ji pîrek baş xe bî û zilam baş xe bî. Welê heta ne nêvê du de bî pîrek û zilam jî heyekî li halê xwe bî. Ewel hewşa hake êkî vê hewşê dikir pê zilam ma ewel. Çi em bêjin edetê berê hebû niha tune ne çi ye? Mesela em bêjin. Xwedê edetê berê îhtîram hebî. Camêr hebî, zilamê camêr bîya cihê wî xweyayî bî, zilamê resmî bîya qedrê wî hebî. Te dî er her zemanekî dibe padşakî wê heye ne? He. Berê tiştek bû ana mesela em bêjin xwendin pêşketiye. Lê gerekê yê xwendevan zanatir be bira jî. He. Gerekê yê xwendevan çêtir îhtiram li hebe. Mane ew zanin xwendiye no ez umî mesela ez tişna xele ji bikin xem nakim. Lê yê xwendevan yê bekalorya yê Macistêr vêre yê ew vêre yê bîn toxtor gerege zana bin, gerege har miletê xwe hebe, hat eşîra xwe hebe, tişkî xelet bike bêje ev xelet e heweke, tişta baş bike ya pîs bavêje ha welê. Belê. Tiştî dixwazî zêde bêjê? Em spasiya te dikin. Ser serê me hatî, Tu dixwazî ser tişkî çavê din me zêde hatî. bêjê? Xwedê zêde tişta ez bêjê yekîtiya Kurda. Yekîtiya Kurda. Ê manet ê manet yekîtiya we nebêje ev ev hizbe ev ev hizbe. Em ricayê şewekî ji defa hizbîtiya ber. Belê, belê. Gelek spasiya te dikim. Ser çavê me min xwe, ser serê min. Saeta we xweş. Meşvan me, em li gundê Bana Şikeftê ne. Jixwe dema me re behsa Dêrikê dike ji ber ku çemê Dicle li vir heye lê gelek kanî tê de hene. Her gundekî de tu biçî kanî tê de hene. Yane di gundê kaniya zilama, di gundê kaniya jina. Ev jî jixwe newal e. Yanî ev hemî ji ava kaniyê. Gelek dar li vir hebûn. Lê niha jî em hatine rastî jî me dixwest em wê kaniyan bibînin. Du dayik ji me re derbas bûne. Me xwest em hinekî silavê li wan jî bikin. Dayika hêja Arîfe, dayika hêja Eyşe. Hûn çawa in baş ne? Saxiya te, saxiya we, Xwedê we re bê, Xwedê alîkariya we bê. Sabe. Yanî tu keça gund e? Eh, Ew keça gund. Keça gund e. He. Û tu jî keça gund e? Em her du jî keça gundî. Ne? He. Baş e. Yani temenê we, emrê we hemî we li gund derbas kirî. Her tiştek tê bîra we. Dê hergî car germ çoyî wî de derketî wî derve çolê pezê me hebîn. Em çawî çolê me bêriya pê zil kirin. Ane xwe em keçê gundî em ji gund ne neçûn tu dere. Yani binêrin her du dayik jî Belkî bajara nas nakin. Wî neçûne Şam û Helebê. Em ziyara çûne. Em ziyara çûne. Çûne ne? Yani wek mêvandarî çûne. Em mêvandarî çûne. Ama tu cara ji gundê xwe derneketin. Hemî bîranînê wan, zarokatiya wan li vê gundî derbas kirin. Hemî vê gundî de me derbas kiriye. Zarokatiya te çawa bû li gund? Belê. Ma zarokê çek ez zarok bîm. Jê hatî bî û can bî û Ez ço bêriya paza ez ço min tapûrê çêlkirwa Elîfê gotî me bala vil kir me vê derê bala vil kir Hemî me li vê me tapûr vê derê çêl kir me bala vil kir em çoyî palê em çoyî şixa em hemî ket me Em çoyî bêriyê. Wî li çi ku der bêriyê? Em çoyî havê kaniya gewrê bêriyê em çoyî hamoka bêriyê me şîrê xwe li dot û me pazê xwe li dot û me li kir teneka de û me li anî û me li kir dembola de û Me li anî mal me şîrê xwe germ li kir û me soya xesiya me li keyand û aha me ava vê kaniyê bir me jê re li kir tasta de cemidand pê dew keyand û û me tape çêkir û me hemî şixul kir. Em gelek em çoyîn paleyê û me melik hilanî û me şixre kişand û giş va erda zilama pê dest dil dirûyt pê das û qeynax. Birin çi qasa yani em bêjin westiyan. Gelek te'b dîne. Gelek em bêjin kar kirin. Tabi tabi madî tabi. La me welê te'b dît heta xwîna me divna me bêvla me xwîn jê li hat. Pê me liga hingî me me lig li hilanî û me şixre kişand û me bêriya xwe zil kir û me qesel kir û me piştiyê qeselê anî piştiyê qeselê li me piştiyê kawîrê anî bin berxa re li kir da berx cihê wa bêmarêz nebe û Û me çi qeşe xwe lê li vê dinyayê de li vî gundî de me kirî. Me nanê sêlê peht, me nanê tanûrê peht, me hemî tişt kir. Me bêriya pazil dot, me holê beroş tejî şîril kir û me ew şîre germ kir, toga wî stûr bî û xweş bî û zehf bî û çê bixwariya mirêkar bî her û her wê togê bixwe wî mastê bixwe. Ev. Tiştê destê me re jî tema wê jî xweş e. Em çoyî kerenga, em çoyî sîriga, em çoyî qûzê, em çoyî toligê, me her tişt li kir. Ma we jingî vê eyamê me ne li kir, me her şixul li kir. Belê. Ka ez pirsikê cewab bikim. Hûn dema wî zarok bûn çi dilîstin li gunda? Me, me heberokê ji xwe re lehîst, me xaranê lehîst, ham ev derê ne hemî stirî bû, spêndar bî, Hinek welê keşewik ser bî me ji xwe re li girt me me keçika henel kir. Me ji xwe re vê şotangê li kir ma ez zanim me zilama birê li kir, zilama holê li kirin, halê holê li kirin, hola êdo li bire reqên jê anî, hola xwe li şikênandin. Ha me şixulê holê li kir. Me seyra wan li kir. Kîjan dayikê stran digotin? Dayika Xwedê ha yê li emrê va de got ev vê belkî negotîbê yanî yê gundê me gel gal got du da got du da lê li vegera. Naw wê xêre kane? Eh. Ne? Eh. Piranî jin stranbêj ne. Zilama jî têrin got. Dewrê me de stran negotîne. Ne stran got bibiya dawet dawet li kirin du dal got du da lê zivir. Di hola derketî dî dev negotin. Dewrê me de me çêrgê dev negotin. Di hol derengî derketî. Di hol derengî derketî. Pêşiya me de gotînî lê me negotîne. Xwedê me ne gul lê me seyra wan kir dengê we gelek xweş bî me me welê jê li girtin me ji xwe re holê em rûniştî me jê li girtin. Tu perçekî nizan bêjê. Ma ez ê perçekî çi bêjim? Ka bêjî tişkî ama bêjî. Hema welê gava cure bigotiya mesele çi bigotiya mesela gava biça bûkê serê zava li gotin. Wala em fihêt kî serê zava bêjî. Bêje bêje ya de. Şer. Wala şerm e, gundiyê me. Ma em zarokê we ne. Carê serê zava li gotin got hey bûkê bûkê wey delalê bûkê hey bûkê bûkê wey delalê bûkê te cil xilas kir wey ji xopana sûkê te cil xilas kir wey ji xopana sûkê. Aha stûrgê welê xweş li gotin. Çi xweş bû. Ya dê em behsa kaniyê bikin. Kanî. Di vir du kanî hebûn. Erê xwedî du kanî hebû. Ha Yek kaniya zilama yek jî a jina bû. Ya zilama ji xwe lêkirî bî û ber bî û ava wê gelê xweş bî zilama xwe tazil ku got gund xwe lavê tu tê de tê de xwe li stoyê dul dan du do du do ketin av ew şûştina wa bî. Dî tu şûştin el kir. Ya pîrega eva hebî ava vexwarinê li bir ya dewkeandinê li bir ya hemî tiştî jê li bir pê xwarin çê li kir. Ha ev ya pîrega bî. Morê malê hemiyê vî gundî ser vê kanî. Ava wê xweş bû? Erê Xwedê ava wê xweş bî, Xwedê ji ber el çû, Xwedê cemidî bî. We niho teketor û derase û ew dews ne zehf bî bide ser hema demê ev bîrê hefarê hatî kolon yek derbê çik. Na di kuja rojê de hat em bêjin yani dema jin û zilam Hav der ne hemî spêndar bî û avî bî û ev dera piş me hemî avî bî û bacanên reş û yê sor bî spêndar bîn û ev xirbê hey li vê dera he hemî spêndar bî û ev av tehla he hemî spêndar û avî bîn û bacanên reş û sor bîn te li kir tirşî tu mirê karî bî bixwî. Hemî keda zilama bî. Keda zilama. Eh. Ana tişt ji wan heme. Ne dar mane. No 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 tiştik nemayne hem ha ho Libyayî çend qesabî çêlek he bi xwe bike û tu şixulê me yê dîn nemaye û em nên ji nan çêkî ar nîne xwe de ar heviya me yê nan çêkiriye ar we berê berê ar zehf bî tejî malê me de genim bî cebî nihûn hîn erê xwe Yani Ha ev vê çeşma masterevla ev bê. Yani ji ber behsa kaniye bike. Ana çend kanî di gunde hene? Mana me got ev ka ev du kanî bî. Erê. Û êk li xerebe bî ve sê kanî. Ya şkeftê jî bî. Ya şkeftê navê çi Ya şkeftê li go kaniya şkeftê hema holê dilopê ji tehtê. A çêlekî kijan bû? Ya ew ew ya çêlegan e. Berê gavana birê gerê şkeftê. Binê şkeftê. Binê şkeftê bî nanê xwe li xwarê xwe ser wî tehtê re dirêj li kir pal de heta bibiya ber berê esrê de were xwe li qulibandin bir va ev tehla li çêrandi vî girê çêlega li çêrandi êvara li anî mal hor hor re çêlega aha guhanê wa hinde bî pîrega li dotin eh. Yani kijan rojê dihatin em bêjin zilam dihatin. Serê xwe vir dişuştin. Sihara serê soyal hatin. Her rû dihatin. Sihara wê bihatiya hêj roj nederketî xwe li avê tu wê kaniyê de xwe li şuşt. Her rû dihatin lê Nimêj kirin dayê hatin nimêj kirin mana av nê mala de nebî. Yê biviya were xwe bişî yanî tu bêjî ez ê serê xwe şî ew kaniyê. Hemiya xwe li wê kaniyê şuşt. Û li vir mêja xwe jî dikirin. Wela yê biviya nimêja xwe kir yê neviya berê berê nimêjê ha şerel ço dera hay nixwarin ama bile. A niha hemî berê lêkirî ne. Erê xwe. Wele her dijî bi rojê lê ne? Erê xwe. Xwedê qebûl bike. A meha Remezanê Amîn ya Rabbi. hat. Meha ke pîroz e. Erê wela meha pîroz e û meha paqijkirinê û însan giwe min teban bibe pê saxlem bi û jê were ji xwe re bigire û meha Remezanê em ji umeta Mihemedî û em mecbûrî em rojê xwe bigirî. Baş. Saeta we xweş. Mala ava be. Gelek spas. Xwedê Teala hewa ser bêxê. Rabbul Alemin av givî agirî de bike. Serê zulman û zaliman de bişkênî qedrê vê Remezana şerîf. Tu bidî xatirê vê Remezana şerîf. Tu serê zulman û zaliman de bişkênî. Sax be. Dema şivanê me. Kurdê me ser bikevin, Kurdê me bo xweyî xweyî maf, xweyî destûr, Xwedê Teala me ser bêxe, me ji bin destê dijmin derîne. Ev sedê salan e dijmin û erdê Kurdistanê û milk û emlakê wan xwe jê têr nabe. Ew xwe em hemî tişt tiştê me ne, ewa tişt nîne. Hemî mal û hal û cot û cobar û erd û milk û malê xweş malê Kurdan e. Kurd tu ca ne bê maf in, bes vêca dijmin her demî tehdayî li me kir gerê me ji xwe re bidamirînî îşela me serkevin. Her serkeftina me ye. Her serkeftin Gelek ya spas me. saeta we xweş. Temaşevanê me bi rastî jî çi qasa me re behsa gundekê çêroka milet bike bi dawî nabe. Ji ber ku temenê xwe gundê li gundê xwe derbas kirine. Em jî temenekî xweş û sihetê xweş ji we re dixwazin. Siheta we xweş. Roj baş. Apê Sofî. Merheba. Çawa ye? Çavê min. Baş e. Elhamdülillah in çawa ne? Kes dihat bawa. Merheba. Merheba yarê. Çawa ye? Tu baş e? Navê te bixêr gotin Apê Sofî ye. Navê te? Şîrîn. Şîrîn. Ka were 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 were. Apê Sofî tu dihat ba mêşê xwe. Li vir mêş hene? Belê ye mêşê me bî. He. Xwedê 40 belkî 40 tê hebî. Hemî qela spar baran nehat. He. Xela bî. Baran nehat. Çêrê wan nebî qelan. Ha. Hema hav her sê çar gêne mayî bayê min. Yani her sal Apê Sofî mêşê xwe ne hinguv dixwe. Ev hev çend sal Ne. bin hebî zêdeyî 10 sala bî belkî. 10 sala. Ah şingam hatî vî warî de. He. Berê tu ku bû? Berem li gund bî xanî me Ha. li gund. Ev erdê me bî me nêv da ava kir. He. Belê. Xweş e ber. Ev vê derê Bilind e. Vê derê çola xweş e Bilind e. û me bîr kola ava me çêtir heye li gund av nebî. Ava we şîrîn e. E Xweş e. şîrîn e belê Xwedê ça ew çawê bî te vexweş. Ava we şîrîn û yadê jî şîrîn e. Navê xwe şîrîn e. Xwedê we şev re bêle. Xwedê ji te razî be. Xwedê me hene pas heye û me çêlekê heye Erê. û şixulê koçeriye Erê. gunda welê ye bavê min. Erê. Ne. Şixulê gunda ev e. Xweş. Û çandiniye gendim e inşallah elhamdülillah baran hat. Kar be meşî xwe avir verê bisekê. E, He. Avir jî meşî tene. e, belê. Erê. Ev. Û cercere jî berî hebû. Cercere hebû, cot hebû. Ka. He. Berî xwe bide vir. E. Xwedê Xwedê min xwe cot kir min pala dasê kir dasê kir das û qeynaxa. Xwe çi digot dema we digot we stran digot. Stran me gotin. Ne digot çi? Stran me gotin. Ve hey nermê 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 niza Xelefim xelefim xelefim. got. Was xelefê xelefim heware mîr heware. Was xelefê xelefim was dîşêr begê botama. Oho! Ez xelefê kirdigim heware mîr heware lê. Was xelefê kirdigim Was dîşêr begê botama. Her bolê xweş her bolê heware mîr heware lê. Her bolê xweş her bolê was dîşêr begê botama. Şerket şehir İstanbul heware Mîr heware mîr. Şerket şehir İstanbul was dîşêr begê botama. Vay vay. Ra İstanbul bikim. Vay bijî işte ra. Aman. Dengê xwe xweş e ha. Erê dengê xweş. Şera dibêje strana. Ey gel cavêj. Dibêje. Ha. Te jî nedigot. Vallahi tu He? can negotin Allah He. xwe. Bes ew bêje. Hege hevalê te dorê bêje. He. We hem palayê xwe dikir. He? Belê. Ne? Aleyküm açıyor gote. He. Ew zaman ez vî zamanî xweştir bî bayê. Oo, ve zamana ji Dilê me rehet bî, rasta feqîrî bî, ne erebe bî, ne tişt bî, me hêştir hebî, me pas hebî dîsa. Donê esîl hebî, donê esîl çêkir. Aha. Rûnê esîl rûnê miha. Nuhu kes rûnê esîl naçêk. Erê. Em vê donê pîsxuyê xwe çi xwe dem nizan. Dema we palayê dikir û çend kes bû? Kur'an ku dariyê dul kir mesela cara cîrana hemiya ardiyê dikir 5-6 zilam bî du sê ga melû hilanî ew gava paleyê kirin zilama pîrega melûk hilanî. Heh. Keçikê can melûk hilanî jinê We can. çawa dikir kabine? Paleyê He, kabine. paleyê ah li bî hedadî ha. Bi hev re ne? Havre eh. Bi hev re. Hedadî em çûyî. Aha. Vê cawê saf em çûyî. Heh. Her tip mesela 4-5 zilam ya 10 zilam ya We stran jî digot. stran jil gote berre wele hêdî hêdî Û dünya germ. Dünya germ evvel. He. û cencere jî havîn abi. He. Ka berê xwe bide vêrî. He. Nêva havînê de bî cencere. Erê. Mesela wê sê çar xewş genim bî sê çar gîce bî. Wê cencere bike heta hûr kir bî ka û genim ji nêv zaz ji nêv hûr bî derket û vê ca pişt re wê bida bay. Şêvê heta swa zilam al da bay. Û pişt re vê ca pê devara me ew kabik şanda û genim serra adil kirin. Aha. Serra jî hebî ew Erê, serra dê da. erê, erê, erê. Serra adil kir paqij kir genim. Ha xwedî karê karê gunda ev bî. Wallah gundê we jî xweş e. Ha. Erê xwedî ev tişt hem neheb. Xwedî ew kanya mêra ew kanya mêra xort ki holê. Pê tenekê li avê xilas nebî. Eh. Çika ev çend sala welê we cefafa çika. Xwedê min xwe seyrê ki ha xortê holê teneke pê avê godan paqij bikî ava xilas nebî. Kir û nekir xilas nebî. Ava wê çika belê. Kewin çend sal e ba hev dire yadê? Vallahi nayê bîra min. Nayê bîra çend sal? 83. 13 heyva ne 83. Oo binê dîrok Wallah te dî çiqas işte hez dike ha. Kêfa xwe ji te re tê. Belê. Dîrok jî ji bîra nekirî. Min tarîx nivîsiya jî. Belkî niho jî nivîsiya rexm ew tarîx. Dîroka daweta we çi wext bû? Daweta me kon vegirt ev konê reşê erebî me hebî. Konê me vegirt. Daweta me cihaz nebî. Jina baş xel kir zilama baş xel kir. Def û zerre bû. Nexe dev bî. Çêrgê dev gotin. Mana çêrgê me hemiyê botan bî milê botan bî milê milê bakur bî çêrgê gundê me. Dev kirin. Got heram e jin û zilam bikev destê. Wî dewrî wele gotin. Sofî bîn. Sofî bûn. Belê. Yadê tu ji ku derê? Ji Girkendar. Ji Girkendar e. Ha. Cîranê hev ne. Belê. He. Cîrantiya we xweş e. Babê min û babê wî jê du du ca bîn. Kurê herikî kurê biragî. Babê min û bapîrgî û kalgî. Aha mirovê hev ne. Belê. Ha baş e. Er wala baş e. Çend zarok we hene? Zarok elhamdulillah şeş kurik şeş keçik. Şeş law û şeş keçik. Şeş keçik. Du doşa xwedê no sênê nê favara de yê yê mal û dêrî. Ez babê Kurdistanî min babê Mihededîn Xêrîgî me. Ay ser serê me. Tu babê me jî. Ez babê hewe jî. Ser çavê me. Wîn bi rojinê jî. Ne Xwedê roja we qebûl bike. Xwedê ser razî be. Ser serê me hatî ji wê derê heta vê derê. Û wekî ne rojê bi hewa firavîn bixwara. Ser serê me. Te rojê lê çi gava vegerî Em ê ji xwe re îne em ê li gund bigerin. Mala te va be. Dem xatirê we. Saeta we xweş. Diyar. Xwedê ev ji me Em ê car di werin hinguv bixwe vê carê. Zanî hingêv se heyva daha ne. Ma da. Heyva daha. İnşallah. Ma daha payîzî. Xatirê we. Ser ser. Xatirê we. Sağ. Xêr selamet. Temaşvanê me. Em ji gundê Bana Şikeftê derketine yanî Bakur da çûne. Şixa ev newalekî gelekî fere ye. Lê gelek navê wan jî hene. Hinekî gundiya behsê kir, me xwest em derbas fêr bibin. Ji ber ku şikeft jî vir heye. Navê gund şixa ser navê şikeftê hatî ser. Me xwest hinekî em ji nêz de wan nas bikin. Hin şikeftê in jî cihê van. Merheba ji we re. Hala ser cevabı. Apê Yahye, Apê Şerîf. Mamê Mamê Şerîf, Mamê Yahye. Ji ber ku ev dever dibêje mam. Yani zimanê Kurdî gelekî dewlemend e. Yani hinek dibên mam, hinek dibên ap. We behsa vir dikir? Belê. Ne, ev ji xwe newal. Ev newal jê re bijî newala sêrebendê ez benî. Sêrbend. Ev bestawilê ço carê berê rê vê re ço gir balad em çon wa gunda re rêbar hebî wê dêre. Ev girê he Wele heta dera wele ev qas gire jê re dibêjin girê çêlega. Ev petbînî kevir tê de li meşrueyê kevira berê li wê de hebîye û meşrueyê kevira ev jê re girê çêlega. Ev besta holê çi çi kun heftarê. Kun heftar wê de he berê de navê kun heftar ew heftar belkî niha jî tê de henin. Heftar. Heftar. A wê şixulê 400 metre ji vê dî dûr e. Ha ji me û vê de keve ew ji xeribî gund milê bakur de. Na te dî hinek dibên heftar hinek dibên keftar. Keftar. Em jî heftar e. Anha bilin. Li herêma Cizîrê piranê dibêjin keftar. Em ê jin herêma we Goçereta dibêjin heftar. Li Efrînê jî dibêjin heftar. Ji ber ku niha gund hene. Mesela niha gundê gundek li Efrînê li vir bi gundê heftar. Lê em bêjin yanî Hesekê gunde girê keftar heye. Ji ber Yani vir wî jê dibêjin Belê kun heftar Kun heftar. Kun heftar. Kun heftar wê dê hebî belkî niha jî tê. Niha jî hene. He hene. Wekî din te got navê din çi bûn? Ev be sêrbend e. Sêrbend çi ye? Ev sêrbend bes ke berê me li gotin sêrbend nizanim pêşiya welê hatiye gotin îca ev sêr sêre benda wê heye. Em nizan mesela wê çi ye ez vê nizanim. Wê nizanin? He. Ji we re negotine. No, me te me me te me bihîte ama her sêrbend. He. Çar gelekî cîgî bilindî jî vir. Belê. Berê av vir vir jî hebû. Belê av hebî, av dar, dar nû, dar kêm hebî. Kêm. Hemî qasî nêzîk gund hebî bes kêm bî ez bên. Erê. Erê. Û te bixwazî em herî şikeftê jî. Niha navbera we û sînor çi qas heye vir? Xwedê şolê du kîlometre heye. Du kîlometre. Tenê gundek navbera we û Belê gund ji xwe gund ber ser ser Gera Sorê. Ser sînor xwe girê Sorê belê. Erê. Em ji xwe em dixwazin here şikeftê jî bînin. Rastê jî me zû da meraq dikir. Ne kerem kir. Gelek em ê jî gundiyê we yek hebû dihat şikeftê tiştê xwe kevin dianî. Belê rast rast. Çi bû navê wî? Navê Cemîl e. Cemîl. Belê mamosta Cemîl em bêjin. Mamosta Cemîl. Ew niha li Dêrikê. Belê rast e. Yani wî çend cara dihat? Rast e. Çend cara hat? Xwedî sê çar cara me tê hatîn. Tiştê kevin anîn welê torasê kevin bî. Belê. Temaşevanê me ka me re em ê herin şikeftê jî bînin. Lê kerem kerem. Kerem kerem. Belê temaşevanên me em gihane şikefta Muxlaca. Ev şikefte. Ha dengê avê jî tê. Binêrin temaşevanên me. Ev av ji ku tê? Ew ji wî bestê re tê. Ka wer vêrî wer vêrî? Ev ne kanî ez benî ev vî derê vî demê salê vê ca dema piştî baranê ew av tê welê avzê ye. Avzê ye tê ji wê dê tê. Wa bestê ve tê tê vê dê der. Berî niha vê ca kaniya wê mezin bî kanî bî. Ew dera cihê wê jê wir de ber tehtê de kanî mezin bî av gî welê xweş şirîn. Mond bî dikar bî vex. Ewa cihê kanî ge ew tehta îsal cihê herifiye ser de. Ew jî ciha berê xortînî nî. Ew cihê kanî ye. Kanî ga kaniya wî jî nefsa vê wî jî welê xweş bî. Dika berê xwe bide vê alî. Mo hingî viya mama bî mod viya wê avê vexwe. Hingî şirîn û xweş û paqij bî. Vê dê ev qas şikefte welê gelek jî xirab ye niha nema wek berê. Ana çend metre ev şikeft ji ber heya wir. Xwedê dorî 40 metraz bijîtî belkî pitir e jî ane ev çi ye? 50 jî bêtir e heta serê wê. Lê niha gelê jî çûye serê gela hatiye xwar û wextê baran tê hevalê serê. Av tehtê te nîn yê wê ne wextê birîşkê lê dayî ketin erdê avê birin pişta av rabû yek tu bêjî barana xurt hat heta çi bestê jî teht heye tehtê vê kes gihane wê dî. Tehtê vê şikeftî gihane wê dê baranê ber xwe bidê. Ev ji vê dê kezî nehebî melgo kezê Fatma nebiya hal vê dê. Ku derê? Şerî mana nemane. Hal vê derê hal welê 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 Ya spehye aha vê ne ew. Ya gelek nema ew jî gelek teqrîben hişk bî niha. Hav giyayê he. Ew li tê de hatin xwar. Belê care welê tê de hatin xwar welê dirêj bî welê mo menzara wê bi midêkar bî lê fekir. Em jî lê fekir em jî lê binêrin. Yanî mo midêkar bî lê binêrin hingî spehî bî. Em dibê seke. Efrîn dibê seke. Seke. Erê na. Lê em jî lê fekir. Em jî lê fekir. Yani welê Hingî paqij bî spehî bî manzarê welê spehî ket vê qas derê welê hemî ew bî ha. Zimanê Kurdî dewlemend e. Erê ez benê. Her kesî yarî kar. Hemî welê spehî bî spehî bî manzarê mo dikar bî hema rûnê ber û bên welê bên jî bike hezkê welê bêne mo hisa bêna wê jî tê mo. Belê. Hingî spehî bî. Navê şikeftê çi hûn jê re bêjin? Şikefta Mixlaciya. Mixlaciya çi ye? Mixlacî berê wek em bijî îsabat berê hebîn dewrê bab û kala de ne dewrê me de ne. Wî dewrê hingî carê vê dê li cihil bîn mixlacî. Wî dewrê gotinê me yê pêşiyên me berê tê de hebîn mixlacî bîn navê we carê alem şelandin ket li ser rêbara de ket li vê derê alem şelandin cihê we ev bî mewqeyê we ev bî. Belê. Yani min mixlacî ye yani çete. Yani çete belê ev belê em bijîn mixlacî ev. Yani xelk dişelandin perê wan dibin ev diket dibin. Diket li vê dê kî bûne? Asî bî ev der ez benî newelê vekirî jî bî hîn wextê em bêjîn welê me mesah kirî ev der asî bî deriyê wek dibê deriyê hebî jê re. Welê kevt hingê fere bî. Tê bîra min belkî tê bîra Ebû Elwan jî birê min jî me dewarê gund hemîl bin de bî dorê 100 200 heywan bin de bî. Çêlek û hes dewarê hespîn. Carê de bin vê de eşkeftê de bî. Niha tu nemaye gelek nemaye. Niha gelek jê çoye. Helaye û herifiye. Belê. Belê ez bin. Ha. Niha ev şikeft rasê jî gelekî mezin e. Ema derdora wê piraniya nav vê alî vekirî vê alî vekiriye. He. Ji bo temaşvan jî bine tam şikeftê. Çiqa xortê gund jî hatine vir. Ew jî li vir rûniştine. Cîkî xweş e. Cîkî seyran ji xwe re dibê. Milet tê li vir ji xwe re rûdinê. Qudûr car em. Carê hat ew mamosta Cemîl ew tiştê kevin anî vê derê sewirandin û dîsa televîzyona hewlê wekî yê we sewirandin û pêşkêşî wa kirin ew Ebû Ebdû dîsa cayekî du hat wa re ştexilîn ser ser qiseta şikeftê û gund. Belê. Ji xwe rastî jî ev pênc sal ya şeş sal in gundê we yanî telefon me navbera me telefon e em ê were gundê we û dawî de jî em hatin. Elhamdulillah em xêr û selamet hatî ser çava hatî. Wekî din Milet li vê deverê dima ji xwe kevindar e. Tenê gelek şikeft hebû milet tê de dima. Şikeftê de nemane milet konê wiha bîn dewra berê kona de bîn li vê dê bîn alê heyî em bêjin girê Aftehlê wa da bîn lê heyî dê em bêjin çiyayê Belbizin li wê dê sekinî warê Birahîm warê çi ye li wê dê wara bîn. He. Wara li wê dê kon wa hebî li wê dê wa niha jî cihê wa li wê dê merûf e. Ne baş e. Em gelek spasiya we dikin. Spasiya te jî. Mala te jî ava ser çava. Xwedê we bistînî û ser çava hatî gelkê xêr.